Jinên Kurd ên Rojava ji bo parastina nasnameya Kurd û mîrateya wê ya kevnar bi her awayî tê dikoşin. Hinek ji wan beriya rîş û rengan, hinekê din jî beriya karêdestan li dijî qirkirina çandî berheman diafirînin. Dayika Fatma jî ya ji bajarê Amûdê bi karê xwe yê destan hewl dide kevneşopiya Kurdî biparêze. Dayika Fatma dibêje ew ji 2005 ve vî karî dike û bi hezkirineke mezin vê çandê bi pêş dixîne. دەستپێک ئام دەست وی کاری کرد 2005 دا بوو و متخواست از فلکلۆری کوردی پێش حەنگە شعبا کوردی کەم و ji بۆنە عالەم ببینن و ئەم فلکلۆری خۆ دەردخن ji عالەمێرە ji بۆنە ئەم تمی پێ ناسکردن دەبن و خودê gelkî kêfa min ji karê min tê karê min gelkî xweş e û ez gelkî pê mebsûtim û ez dadixim sûka Amûdê ez dişînim sûka Qamişlo em dişînin carna jê ji Ewropa jî telebe heye em dişînin û ev karê min e karê min gelkî xweş e wek hiwayetê bû ewil ji min re û wilo ez pêv mam miteleq kêfa min gelkî jêr hat ez pêv girêdayî mam û min xwest ez pêş alemêkim tişkî wilo ceme heye xweşbûna wê heye. Dayika Fatma plan dike got kargeheke xwe ya taybet bi tevnerêsiyê veke lê ji ber rewşa aboriyê nikare vê xewn û projeya xwe bibe serî. خودê buhabûna wê gelkî tatin ye û xwedê heqê me jî nadin me re çi qoysî me re çê dikir jî şuxulê me re xweşik û paqij e yanî ne ew heqê me re dixwaz didin me re. خودê hêviya min dixwast ez meşxelkê vekim û ez keçikatê bişuxulînim bes imkaniya min tune yanî ez bi rastî diştexelim imkanî tune ez vî karî fire bikim mecala wê ana ez tenê bi destê xwe dişuxulim. Hunerên destan ên ku bi bandora pêşketina teknolojiyê ber bi wendabûnê ve diçin ji aliyê jinên Kurd ve ji nifşekî derbasî nifşekî din dibe. Dayika Fatma jî hêvî kir ku hemû jinên Kurd xwedî li kevneşopiyê derkevin û rîya wê dewam bikin.